Desteya Ciwan û Werzîşê ya Kantona Firatê dest bi xebatên avakirina qonaxa duyemîn ya lîstikgeha Kobanê ku li ser asta herêmê lîstikgeha herî mezin e kiriye. Lîstikgeha Kobanê bi amûrên modern û pêşketî tê avakirin û dê bikare pêşwaziyê li zêdetirî 5000 kesî bike. Xebatên avakirina lîstikgehê di sala 2019an de hatibûn destpêkirin, lê ji ber êrişên dagirkeriyê dem bi dem dihate rawestandin. Hevseroka Desteya Ciwan û Werzîşê ya Kantona Firatê Avaşîn Misto ji Rojava TV re behsa xebatên qonaxa duyemîn dike. Ha merhela duyemîn e û ya dawî ye, yanî bi giştî stadyum temam dibe. Di merhela xwe ya duyemîn de ji xwe wekî siwarkirina zêdeyî 4000 kursî, ji xwe ev milab jî 5000 însan û zêdetir jî radike. Heman demê gîha û erdê wê teswiye were kirin û gîha wê were terkîbkirine, gîhayî sînaî li kêlek wayî mezellê hate çêkirin. Her wekî din jî ji alî dîwarê wayî de were çêkirin înare û kehrebe û bejektor û her wekî din ji alî kehrebê de jî tê çêkirin ser merhela didiyan. Ji xwe merhela didiyan eqdê hanî ku di navbera me û muteahid de hatiye çêkirin û li ser muteahid resî bûye 429 000 dolar bûn. Bi vî rengî ye. Merhela xwe yekê jî ji te vê stadyumê zêdeyî 100 000 dolar bû. Qebûye wayî hate çêkirin û cî tebdîl melabis, cil guhertin û her wekî din ji bo werzîşvanan. Ji xwe ev stadyuma ne tenê futbol e, futbol e û li kêlekî wê cerî û piskilêt û gelek çalakiyên werzîşî din jî mirov dikare di vê derê de pêş bixe. Lîstikvanên bajarê Kobanê jî diyar dikin ku dê ev lîstikgeh di pêşxistina karînên sporê de roleke mezin bilîze. Hêviya me bo meleba bû, bo meleba çê bibe. Ber ku me zehmetî berê melebê din pir kişandin, ê golê em bê. Hêviya her werzîşvanekî ye, ne ez tenê. Em zarokê me de bigire, ji labê me çûkî dan hor radibin tev de bigire. Hêviya her kesî bû. û min spasiya rêveberiya xweser dikin, desteya ciwanê werzîşê dikin. Ji ber çêkirina vê melebê pir fayda kir laeban heye. Kewne ez laeb, fayda xwe li pir laeb heye. Mesela me dewrî li wê golê dilîst, golê zehmetî baranek dibariya yan dikete şev tidenî înara tune bû, tişek tune bû, zehmetiyake pir dikişandin. Edî yanî va meleba kewne ji me em laeb, ji me re îdafake pir e qewine. Li gorî agahiyên Desteya Ciwan û Werzîşê dirêjahiya lîstikgehê 110 metre û pehnahiya wê jî 80 metre ye. Her wiha lêçûna wê jî nêzîka 600 000 dolarên Amerîkî ye.